Duhoka Dasînya dibêjin ku taybetmendiyeka dîke jî heye nek ez weke hawlatiyek ku yê vê parêzgehê me lê xelkê dîke dema ji dervey Duhokê tête Duhokê geştyar bîtin yan mêvan bîn yan her kesekî dike bî dibêjin Duhokê ev taybetmendî heye dema tu derwazeya Duhokê derbazî nava Duhokê dibî îtir la îradî tu hest bi aramiyeka xweş dikey hest bi derûnekî xweş dikey çûn hem keşekî xweş heye hem jî jîngeyekî paqij heye lewra ev taybetmendiya xwe heye Duhokê. Ev palner çi ne? Ev sedem çi ne ku Duhok bajêrekî paqij e, bajêrekî dilrifên e, bajêrekî serinçrakêş e. Em ê gotûbêjekê digel birêz Endazyar Diyar Sadiq Seîd, berpirsê beşê jînge û xizmetguzariyan li Şarewaniya Giştî ya Duhokê bikin. Kak Diyar tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Destpêkê em bizanbîn yanî ev palner, ev sedem, ev hokar çi ne ku Duhok bajêrekê paqij e, bajêrekê dilrifên û aram e. Spêde hewa baş bîtin. Bersivdan ser vê pisyarê gelek asan e. Hem hikmet e, hem hawlatî ne. Her du pêk ve kar dikin, hemahengiyeka geleka baş navbeyna hawlatî û hikmeta xwecihî de li Duhokê heye û li gel planêt me beşdar in. Ji ber hindê dibû tenfîzkirina wan planêt hikmet danîtin. Çimku beşdarî di biryardarê de dikin bi rasta xwe ji ber hindê tu dê bînî wextê tête cêbecêkirinê ew plan e, ew jî cizeke ji wê planê di plan sed sedê bi diristayî tête cêbecêkirin. Em ji bîr nekin jî ez bo te bêjim ji 2010ê li sala 2010ê UNICEFê çendîn research kirin bo çend bajêrekê Iraqê yê hemî Iraqê bigire ji Duhoke, Kerkûk bû, Hewlêr bû, me behsê Bexda kir, berî nîkel Bexda bû, Enbar bû, gelek bajêr bûn, master plan bû dana çawaniya çareserkirina bermayîka û çawaniya çareserkirina an baştirkirina jîngehê. Lê xweşbextane Duhok her wî demî de dest cêbecêkirina wê planê kir, ewa UNICEFê danay û me dest pê kir me tehsînat û baştir kir. Û piştî dest bi karbûna hikmeta niya nehê, Belê. wekû êkiş hêlêt giştî ku danay parastina jîngehê bûye Erê. ya Herêma Kurdistanê. Li ser wî esasî me li ser du tewera şûl kiriye. Tewerek ew jîngeha me hey em pak bihêlîn û em karîgeriyêt nerênî li ser kêm bikeyn, teman dem da jî em çi bikeyn baştir lê bikeyn. Baş e. Me li ser wi her du kerta şûl kiriye rêveberiya giştî. Zor baş e. Li gorî hawlatiyan ku hawlatî şahadiya vê yekê didin dibêjin Duhok bajêrekê paqij e, bajêrekê xweşik e, bajêrekê seneçrakêş e û li gorî ew sêrçên te behskirî ku Duhok hemîşe yekem e li hember bajêrên din yên Iraqê navçeyê. Lê ev yek dilxwaza hewe ye yan planên hewe çi ne ji bo dahatî bi vî asteyê dimêne yan dikevne rikaberatiyê digel bajêrên pêşkeftî yên cîhanê? Pisyareka geleka bi dilê min e. Ekîd ev paqijiya hey vê gavê li Duhokê hey û ev pêşengiya Duhokê hey serahet hîç rengekî li dîv xwesta me nîne. Hêşta me planê di baştirê teyn. Bes ji bîr nekeyn ev qeyrana darahî eva tûşî me bûye ke hikûmet ber destêt me zûr zûr teng kirîne em neçar bûyne em li ser wan mewarid da şûl keyn evê li ber dest heyn eger ew ew berfirehiya heyî nike li Iraqê di mewarida da yan di dana budca da ber destê heba ekîd do berev qonaxeka baştir zûr zûr baştir beyn. Û di nîke jî da me planê gelek belek başê teyn û di ayîndeyî de ew planê têne cêbecêkirin ku dê takane bin li seranser Iraqê û Herêma Kurdistanê xasatan di biwarê jîngehê de, di biwarê çareserkirina zibl û xaşakî de, di biwarê çareserkirina ava giran de ku me pêngavê zûr zûr başê dibirîn û dê di berdewam bîn. Ez bo te mîthalekê bînim, ew pêşengiya Duhokê hey ji ber ku me behsê welatê pêşkeftî kirin, ew kargehêt me nîkel Duhokê danayîn û me damezrandîn bo bo çareserkirina zubl û xaşakî dibîtin li zorbeyî welatê pêşkeftî ew pêşkeftine nebîtin û me dest pê kiriye ku em weberhênaneka baştir. Di vî kertî de bikeyn ku em pitir delîvêtkarî peyda bikeyn û bo civakî û bo jîngehê baştir bîtin. Ji ber hindê me li ser wextê em tevkîrê dikeyn ser paqijkirina jîngehê de em her du bu'dê dî em ji bîr nakeyn, bu'dê civakî ku îstîfada wî serekî bi zivrî te ve bo civakî û em patir delîvêtkarî peyda bikeyn, heman dem de jî em em îqtîsadê bi quwet bêxîn û em welê bikeyn ku pitir mifaş Wan bermayîka wan kerista bête wergirtin ev ê di nav gilêşî de derdikevin yan pitir îstîfadeyê jê bikin yê îqtîsadî û jîngehê û yê civakî. Kak Diyar tu bi xwe jî zanî niha cîhan hemî li hember rûbirûbûna gorankariyên keşûhewa ye, keşû yanî jîngê ye. Îtir keşûhewa gorankarî bi ser de hatiye dibêjin di metirsiyê de ye eger rûberû Vê metirsiyê nehêne neb nebe. Baş e ew berhênana we kirî ji bo Duhokê ku Duhokê hêjta pêş bixin bikene bajêrekî paqij li ser astê cîhanê hetmen ev dibîte cihê serinca xelkî, serinca geştyaran ji bo vê çendê meşguliyeta jiyanê yan berkeftina jiyanê yan ev keşê jîngehê xirabê li bajêrên din navçeyên din xelk hez diketin ji bo bi dema serbirina demên xwe ji berê xwe dete cihekî paqij. We çi kiriye yan dê çi ken planên we çi ne ji bo vê çendê ku berê geştyarekê zor, xelkekê zor bidene Duhokê, bo vê çendê di Duhokeka paqij de demên xweş bi ser berin? Ew kartêkirinê di ser jîngehê diyar dikin û ew çalakî û xizmetguzariyê bi rêveberiya me ya giştî ve ya şarewaniya Ekîd me pêngavêd gelek gelek başê tavêtîn. Du xizmetguzariyêd esasî em pêk em teqdîm dikeyn ji bo hawlatî ku kartêkirinêd wan a yê li ser jîngehê. Êk ji wan ew e xizmetguzariya ya zibl û xaşakî ye. Her wesa ya çareserkirina ava giran e. Di her du astan de, di va her du xizmetguzariya de me pêngavê zûr zûr başê tavêtîn. Em li vêrê ne rawestayîne. Em nîke kar dikeyn ku Kartêkirine ku ew kareba tête bi kar înan di nav wan wêzgehêt me de em em solar power ya ji tîşka rojê dirust bikin ji bo hindê kartêkirinêt nerênî ser kêm bikin kêmtirîn gilêj biçîte gîvkî û bihête bi definkirin eve dê dê CH4 û dê CO2 yê kêm ketin di nav keş û hewayê de ekîd dê hête xwarê. Teman dem de jî me rêja keskatî zêr zor zêde kiriye di nav bajêran de. Heger tu bibînî bajêrê Dûkê bajêrekê kesk e, sereray hindê ku di navbeyna cewê havînê û zivistanê de me du du pilêd germê zûr ciyawazê teyn û tu tu balansekê di navbeyna van du derecêd heraretê de tu dirust bikey û tu mihafazê ser wî keskatiyê bikey gelek geleka bi zehmet e. Bes sereray hindê ku rêjeka zêde zêde ya keskatiyê ya ya li bajêrê Duhokê ya zêde bûy û heman dem de jî me kar kiriye ser hişyariya civakî. Zor baş e kak Diyar destê te xweş bin. Spas birêz Endazyar Diyar Sadiq Seîd berpirsê beşê jînge û xizmetguzariyan li Şarewaniya Giştî ya Duhokê. Spas ji bo te ku di gel me dabûyî.